Bînerê têja û berkeftî bînerên Badînan Sat cantirîn û gerimtirîn rêz û silav li hewa bîn. Ez xwe bi xweşhal zanim careka dî gihiştime ev dîdara we bo pêşkeşkirina xelekeka nîj programê Dîdara Taybet. Vê carê li Civata Parêzgeha Duhokê Berêz Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgehê ku em mêvan kirîne. Em pir ji dil spasiya wî dikîn bo vê derfetê û gelek spas dikin. Xêr be, ser çawa. Diyar e arîşên Duhokê taybetî di vê qonaxê de gelek in û taybetî jî di qonaxeka hestiyar de ku Iraq û Herêma Kurdistanê tê de derbas bîtin. Nebûna budçeyê û nebûna projeyan û çendîn arîşên dî û hatina awareyan ku arîşa hera serekî ye û yan jî ku şerê dijî tîrorê ku ev e êkiş her arîşe ye ku tûşî vî miletî bûy vê carê. Ev e û çendîn pirsiyarê dî dê arasteyî Berêz Fehîm Ebdullah Keyn Serokê Civata Parêzgeha Duhokê. Berêz Kak Fehîm, diyar e nûke Duhok ya di qonaxeka hestiyar de diborî. Bi egera zoriya awareya û di qonaxekê de ev aware rûberûyî bajarê Duhokê bûyne ku nebûna bûdce û pare ye. Xwendina cenabê te çi bû? Belê berî em behsê evê qonaxê bikin heqîqet bo hindek ku bo bînerê teweyê têjaya on û eşkera bîtin ku pêşiya hatina evan pêlêt koç û koçbera bo parêzgeha Duhokê barê Duhokê wekû parêzgeh bi xwe bi xwe gelekê giran bû. Ji ber ku gelek deverê em dibêjînê madê 140 her şingarê bigire heta deşta Mîsil derbas bî bi zimar û heta Telafir di wextê xwe de Tilkêfê û Jêlelbê bo bijîn parêz parêzgeha Duhokê bikeviye nav sinorê parêzgeha Duhokê. Piraniya van deveraş egerê nearamiya wan deveraş egerê gelek cara teqînê tîrorista li wan deveraş eş layê xizmetguzarî ve piraniya wan devera li ser parêzgeha Duhokê û budca parêzgeha Duhokê bûn. Çi ji layê saxlemiyê ve bîtin, çi ji layê xizmetguzariyê dî ve bîtin, perwerdê ve bîtin. Ev ê bi xwe bi xwe wekir bû ku bargiraniyeka êkcar mezin yanî parêzgeha Duhokê di bin barekê giran de bîtin. Her wisa kêmatiya rêja budca bo parêzgeha Duhokê jî dihate terxankirin. Ev ê bi xwe bi xwe jî yanî bargiraniyeka dî zêde dikir li ser vê bargiraniya bi xwe bi xwe li ser parêzgeha Duhokê hey. Kawdanê ku bêjîn rûydanê piştî dehî şeş yanî piştî girtina Mûsilê ji layê tîroristê DAIŞ ve çend pêleka ev koçbera hatine Duhokê de. Heta te berheviya xwe dikir ku tu ew xelkê ku ji dest tîrorista baz dayî ji Mîsil hatî hizrekê lê bikeye ve nexwasme yanî ew xelkê ku metirsî li ser hey heta te hizir lê dikir evo a kincî key pêla bira mesîhiya hat. Hêşta ew a kincî nebûyn. Xelkekê dijî dîsa yanî pêleka diya amma xelkî her ji bira êzidiya bigire şebeka bigire ji rengeke ji hemî ol û netewa derketin ji mîsilê evê jî dîsa yanî ewe kire ve heta rûydanê êdî dehî şeş û hêr ve û Rûydanê her şingarê bigire heta digehiye zimar. Tu wê bargiraniya bi xwe bi xwe me gotî wez'ê mandiyê parêzgeha Duhokê evî xelkî hemiyê qesta parêzgeha Duhokê kirî ku ez şêm hema hind bi rêje bêjim renge 63 ji sedê ji koçberê ku li Kurdistanê û evro ke Herêma Kurdistanê bi rengekê tevayî bûye Bêjîn wargehek bûye ew cihê ku ji hemî ciha her ji Remadî û Felûce û Bexda û bigire Besra jî xelkek hatî lê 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 a kincî bûy ji pişka here mezin ya ber parêzgeha Duhokê ketî. Berê hindê jî di wan hemî qawdanê yê bi zehmet de eger em şahdeyekê bideyn Pêdiviya em şahdeyekê bo xelkê parêzgeha Duhokê bi tevayî bideyn. Ku eger ew desthilandina wan nebaye di meha êkê de eleqel em bêjîn ya hatina vê hejmara koçbera û ewana destê harîkariyê bo dirêj nekiribaye mil bi milê hikmeta xwecihî ya parêzgeha Duhokê, hikmeta Herêma Kurdistanê, hemî rêkxirawêt UN, hemî rêkxirawêt xêrxwaziyêt ku qesta vêrê kirî dîtina min em yanî tu wê Çillê havînê de li hember karesateka mezin a mirovî bûn. Bes spas bo Xwedê û spas bo vî miletê xwesayê wefadar. Çiyand qûnaxa hewar hatinê de ew perrê piştevaniyê li van rêkxirawa û dam û dezgehê yê mîrî bikene ve ku serencam kêmtirîn zerer ez şêm bêjme ve ku ew hemî Koç û koçber hatine binecihkirin. Weke em dibînîn jî vê gavê roj bo rojê înşallah wez'ê we baştir dibe. Belê. Em da vegerîn ser hikûmeta xwecihî ya parêzgeha Duhukê. Wekû bêjin wekû Hewlêr û Silêmanî dê postên dubare post êne belavkirin ser layanên biraweyên hilbijartinan. An jî wekû dîf wekû bêjin hikûmeta zorîneya xwecihî dê te pêkînan û dest bi karê xwe bikî. Nexêr, yanî diyar e Herêma Kurdistanê ya di kawdaneke êkcar êkcar wekî cenabê te gotiye nazik dayê derbas dibîtin. Ev rûkeş her wextekî pitir em em pêdivî hindeyne ku nav mal ya kurdî ya êk girtî bîtin ya êk rêz bîtin. Diyar e hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser binyatekê bêjîn firelayeniya hatiye avakirin. Bêjîn hikûmeta êketiya nîştîmanî ye. Pêdivî ye ev ev çende şor bibîtin bo rêveberiyet xwecihî jî çi li Silêmaniyê, Duhokê, Hewlêrê heta Helebçe jî sibahî hîviya me ew e û li hemî îdaratê dî yê yê Herêma Kurdistanê mesela pişikdarîkirina hemî layenê siyasî li gor îstîhqaqê xwe yê întîxabî dîtina min pêdiviyeka fera vê qûnaxê ye bo hindê ku em hemî her êk berpirsiyariyê di xwe rabîtin wekî hûn dizanin ku ev hejmara êk car zor ya mêvan a an jî ya xelkê me bi xwe bi xwe ev roke hatîn. Bi taybetî li parêzgeha Duhokê her wisa ev berokê dîr û dirêj yê şerî digel DAIŞ her wisa bêjîn nebûna an jî lawaziya ya ya budcê heta bo bo sala bê jî gelek gelek hokarê dî hene wetken ku em hemî êk yê êk girtî bîn êk rêz bîn ji ber hindê jî em çaverê ne her çende gelek cara ev pisyare ji me tête kirin bes em ji bîr nekin ku Pêkînana heta hikûmetê xwecihî jî yan îdaratê meheliyê parêzgeha jî hikûmetê mehelî peywendiyek kêm zêde ya pêk û dive hey. Ber hindê jî em çaverê ne her demeka ku li Silêmaniyê û Hevlêrê ane ya qutê û em em gelek jî digeşbînîn û deng û baz jî kê digehin heko gotî înşala li wextekê nêzîk em bibînîn ew xelk hemî layenê siyasî yê dibirawe wan belkû ne yê dibirawe jî heger em bişên heko gotî pişikdar kengîsa li parêzgeha Duhokê jî dîsa tewecuh ew e ku bi rastî evan layenê dî wekû şirîk wekû pişikdar di hikûmeta xwecihî de pêşwazî lê bête kirin û ji anehiya Xwedê li derfeteka bihêtin danûstandin digel wan layenê di bira we hemiya dêne kirin bo hindê ku her êk li dîf îstîhqaqê xwe yê întîxabî pişikdariya hikûmetê biketin, hikûmeta me ya mehelî biketin û erk û berpirsyariyê di xwe rabîtin. Belê. Dîf yasayê civata parêzgehê gelek desthilatê tên. Ew desthelate bi hindê nagihînît ku la merkeziyeteke li herêmê bihête peyrew kirin. Serdemê vê çendê em dibêjîn û hîviya me ew e. Bêjîn desthilatê merkezî hêdî hêdî şor bibin bo parêzgeha bo hindê ku weko pêdivî em xelkê bêjîn li parêzgeha jî di ser hindek rotînata. Baz bidetin asankarî di xizmetê wan de, di mameleyê wan de bête kirin. Berhindê jî yasa vê carê yasa jimare sê ya Parlemanê Kurdistanê li sala 2009 ku piyasa Encûmenê Parêzgeha ye deselat rastî yê dayne Encûmenê Parêzgeha û îdarê yê xwecihî jî. Lê em ji bîr nekin ku ev e bo cara êkê ye ev yasa dê kevîte warê cêbecêkirinê de. Heta nike hindek asteng û alozî hene. Ew jî êk renge hêşta renge ew xelkê ku di rêveberiyê yê di hikûmî de kar diketin wekû pêdivî ev yasa hezm nekiribîtin. Her wisa wekû endamê civatê bi xwe bi xwe jî Îhtîmal e bo me jî hêşta karekê niye çunke em ji bîr nekin ku civata berî me ev yasa nebûye. Bes em bi umêdîn ku înşallah ketinekara evê evê yasayê xizmeteka mezin dê ketin di berjewenda ya hawlatiyê me de. Ji ber ku ev yasa destvekirineka baş dete encûmenî deselateka baş ya daye encûmenê parêzgeha ku bi karê çavdêriyê û derêxistina rênmaya rabîte ve em jî hêdî hêdî yê berheviya vê çendê dikeyne ve piştî ku em jî di van mehê çûyî de şiyan ku lijnê xwe pêk bînî her wisa Peyrewekê navxweyî nîzamekê daxilî bû aliyeta karkirina xwe îqrar bikin ku wextekê dirêj vê çendê ji me wergirt gel hindê jî di ber re kêm zêde weko civat me karê xwe dikire ve û em bi umêdîn înşallah ev deselate çi li parêzgehê çi li dewayrê di mîrî çi jî ew deselatê di ku Ev ê meclisê heye hemahengiyek navbera hemiya de bête kirin çunku welatiyê me yê pêdivî hejî xizmeteka baştir e. Belê. Kak Fehîm diyar e çav Hewlêr û Silêmaniyê çi xizmeteka wisa bû dihûk nehatiye. Ez nabêjim nehatiye kirin bi yek carî bes em dê bêjin çav Hewlêr û Silêmaniyê nehatiye kirin. Aya ev e baca hindê ye ku xelkê Duhikê baca dilsoziya xwe didetin bo pirsa xwe ya neteweyî, bo bajêrê xwe, bo herêma xwe û bo welatê xwe. An jî xelelek heye di cihekî de ku me divê bizanîn ka ew xelel çi ye. Xwe pisyareka rewa ye û ya cihê xwe de ye. Ekîd em digel hindê dayne her bajarekê Kurdistanê nexwasme paytextê Herêma Kurdistanê ku bêjî nûneretiya xelkê Herêma Kurdistanê xirekê dikete ve çendiyê pêşketî bîtin çendî dilê me xweştir e. Silêmanî wekû paytextê roşinbîrî çendî di geşê de bîtin Dilê me jî pê geş dibîtin. Lê ev ewê watayê nadetin jî ku yanî li Duhokê ewa rast bitin em hest bi pendê dikeyn ku wekû pêdivî wekû pêdivî di salanê çûyî de ew bizava avedaniyê û bêjîn karê projeyê weberhênanê û bêjîn Jêrxana aborî rastî li Duhokê li çav wan şara em jî em jî vê gileyê dikeyn. Nek her di vê de belku eger tu hêvkeye hindek jimare û data ya di salanê di borî her bi tenê di warê geşepêdanê de îstîfmarê de hejmarin rastî me weko xelkê parêzgeha Duhokê dil bi xwe sojîtin. Her wisa et mesela mîlakata de, et teînata de. Tu bêy hindek rêveberiyê me yê teyn li parêzgeha Duhokê mîlakê wan hindiyê qezaxika Hewlêrê nîne. Serbarî wê heker tu bêy em behsê bêjîm pilê taybet bikey, derecatê xas Çi wekîl wezîr in, çi mudîr am in, çi yani rêveberê digiştî ne, çi. Bêjîn şareza ne, xebîr in, çi musteşar in. Di vana jî xireka de eger tu bêyî rêjeyekê derbêxî li paytextê Herêma Kurdistanê renge dê bînî tu wê jî de Dihokê xedreka mezin a lê hatiye kirin. Di warê yê yê terxankirina mîzaniyê de di vê jî de eger tu bêyî dîsa vegergeyn bo wan hejmara wan kojmet mezin ê di wextî de bo Silêmaniyê û Hewlêrê çûyn li çavwêkê ma ku bo Dihokê hatî bi rastî. Yanî ev hemî wet kete ve ku em hest bi hindê bikeyn Xum neka li ser Duhokê. Ji ber hindê jî rastî me inyetiya digel cenabê parêzgerê Duhokê, digel perlemantarê dixwe ku ev sale di vî destûdarê neyê asayî de yê yê ku Duhok tê de derbas dibîtin pêdiviya budceyeka taybet bo Duhokê bête bête terxan kirin. Gelek ji budca parêzgeha Duhokê ya ya ku li ber ronahiya hejmara xwecihê di parêzgeha Duhokê çimku renge Duhok ev rike mezintirîn parêzgeh bîtin li Iraqê. Hejmara wê ya bi ser du milyon û renge 150,000 kesa ketiye. Di vê jî de rastî ev e bû me hemî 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 dibine cihê pisyarê. Gava dibîte qurbanî dan jî şoreşa da bîtin, ez zerer pêketinê da bîtin. Ez dibêjim parêzgeha Duhokê û xelkê parêzgeha Duhokê pîşeng bû ya di qurbanî danê de. Heta ev e şerê DAIŞ e. Her çend me nevêtin em bikevîne evan tefasîla da û berokê şerî germ û vê ewê bikeyne ve. Belê bes mafê me ye. Eger mafê me ye tu bêy tu bêy ew gencê diku ew qehremanê diku li berokê şerî Şingarê bigire heta xwe li bêjîn başîkê bideye ve û derbas bibî renge rêjeyeka mezin rêjeyeka mezin tire li çav qurbaniyet yanî hindek deverê diyet Kurdistanê. Mesela koçbera da li hemî dinyayê eger fişareka mezin kete ser bajêrekî, bajêrê dijî dihanê çend. Yanî meqûl e tu bêyî vê gavê kêmatî Dihok wekû parêzgeheka biçûk tê te niyasîn. Yanî pitir ji 855,000 kesa koçber me li parêzgeha Duhokê hebin. Îhtîmala li Silêmaniyê û Hewlêrê her duka îhtîmala 250,000 lê nebin. Merema min di vê çendê de eger qurbanî dane, eger bargiraniya xelkekî û em jê diêciz jî knînîn, bilakis ez bêjim destpêkê jî min got ewa xelkê Duhokê kirî em hemî serferaz kirî. Jî weko xelkekê Duhokê ez yê parêzgeha Duhokê xwe serferaz dibînim û eger ew piştevanî nebaye. Her wisa pêdiviye jî yanî li vêrê mirov spasguzarê îdara parêzgeha Duhokê bîtin. Taybetî jî rêveberiya giştî ya saxlemiyê ye. Rêveber ev rêveberiyê diyê di xizmetguzarî ne li karebê bigire. Meselan karebê vêga vê tenê bo kempê me yê yê koçbera li dîfan amarê ku rêveberiya giştî ya karebê day 113 megawat ji karebê bes bû. Van ewa çi? Zêdebarî hemî dewaîrêt me yê dî, yanî rêveberiyêt parêzgeha Duhokê her êk li gor bisporî û taybetmendiya xwe ewa tişyan da bîtin ya pêşkêş diketin bo kempa û dîsa bo berokê şerê DAIŞ jî. Merema min vê çendê vê hemiyê ew e ku Barekê giran ye li ser parêzgeha Duhokê û hevkarî me'eniyete jî digel parêzgeha Duhokê û cenabê parêzgerî jî digel perlemantarê me yê parêzgeha Duhokê ku em vê carê pêdagiriyekê bikeyne ve rastî budceyeka taybet bo parêzgeha Duhokê bête kirin û dîsa jî em dê muhaweleyê xwe berdewam keyn û dengê xwe berdewam jî bilind keyn ku ew xwe bi nal salanê çûy jî ki li ser parêzgeha Duhokê hebe hey mesela teînata da yanî. Pêdivî ew jî sal bo salê bête çareserkirin. Yanî tu bê daîra karebê de nisbeheka gelek gelek ya kêm ya karmenda berdikevîtin. Tesewirê bike li dîv ew yanî hindek amarêd ku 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 ketîne dest me. Renge bi tenê li rêveberiya ewqafê li Şeqlawe bes rêveberiya karmend û û mîlakê rêveberiya ya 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 ewqafê bes ya Şeqlawe hindiya parêzgeha Dihokê hemiye bîte. Ev e êdî yanî em li ser vê çendê bêdeng nabîn ji nikevê ve. Rastî te vê ten ev e heqekê xelkê me ye û ev ê dijî berîn kem û gotine gotine te behsê derecatê dixwaze, behsê bêjîn rêja pitir ya ya îstîfmarê ye, ya geşepêdanê ye, ya ya van ewa xireka rastî ewa çiyanê di me de. Em dê berdewam kar kein bo hindê ku li ast evan qurbaniyê di xelkê parêzgeha Duhokê, li ast ewê qubna ku li ser parêzgeha Duhokê kar kein bo hindê ku bêjîn ev bêdadiye li ser me nemînîtin. Belê. Kak Fehîm ev hizb û layenên siyasî heta çend anku dezgehên ragihandinê yê di bajêrî dê heta çend harîkar bin gel hewe bo Destveînana vê armancê ku ew jî armancek ku girîngî bi Duhokê bihête dan êdî bes e. Mixabin ez ez jî wekî hewe hevkarekî hewe bûme rojeke ji rojan gelek xwe. Bes rastî te bêtin evê demargîriya hizbî, hizbatiya berteng, rengvedaneka êkcar mezin ya li ser mîdûya karê me hey. Û li şîna ku bajêrekê za xwe heker yê xweş bît bo me hemî layana dê xweş bî. Dihok ya xweş bit bo me hemî aya xweş e. Berdereş û Akrê û Amêdiyê xweş bin em hemî xelkê vê menteqeyê ne. Xwezî ez bêjim şîna evê gotara hizbî ya hişk Û em mayne gelek cara heko gotî mayne pendê ve ku helwîsta li serê ku di tomar keyn. Em hemî bi êk dil û bi êk can bîr berjewendiyê di xelkê xwe bikeyne ve. Xelkê me di hemî şoriş û serhildana de ew qurbaniya evî xelkî day Li ser me ferz ketin xizmeteka li ast qurbanîdanê wî ji bo bê vekirin. Me nevêtin bêy ferq û cudayî. Ez ê partî bîtin mala te tu wek ku ê ketiyek ez û tu cîranê tê yî. Eger cada me xweş bit bo min û te xweş e. Eger jî wekî li hindek me li domîz dîtîn ez çûyim nedigot ev e ev biçîke yê maleka partiyan ê ketiye an gorana enê girtoye. Yan hizbeka dî ye. Hemî min dît pêkêt wat heriyê rayt yê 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 çiklîn. Eve welatê me yê biçîk e û em hemî pêdivîye yanî di vî welatê biçîk de em hemî jî welatî ne pêdivîye her êk hest bi mesûliyeta xwe biketin. Niha eger tu bêyî rêja Rêjeka bilind a perlemantara eş yê hemî hizb û layenêt yê siyasî yê li parêzgeha Duhokê û çên dengekê bilind jî bin û pêdiviya dengekê bilind jî bin bo hindê me zêdetir ji heqê xwe nevêtin. Em daxwaza heqê kesê nakein. Û em gel hindê ne jî Kurdistan hemî wekû êk ew perrê edaletê pêk ve geşê bi xwe ve pînîtin. Musîbetek bîtin ya me hemiyan e. Mafê miletê me ye jî hemî pêk ve geşeyekê bi xwe ve bibîne ve bêy ferq û cudayî. Belê. Kak Fehîm pirsa petrodolar li gelek bajêrên Iraqê tê tevcî înan. Ez şêm bêjim li Herêma Kurdistanê jî tê dest pê kin. Aya ev e bo dihokê we çi kiriye bo bi dest ve înana vî destkeftî? Pirsa bêjin ya ya petrodolar hindî min gulê bo li Kerkîkê di va salê dîmahiyê de piştî ketiye karî Kerkîk ji bajêrekê westiyay yê bê xizmetguzarî yê nêzîke bi bina 100 salê xwe berdewam ji hinavê wê. Petrola têtin û ya Iraqê xirê pê xudan diket ewa bê bar bû. Di van du sê salê dîmahiyê de ew rêja petrodolar ku 5 dolar bûn bo her bermîlekê rûyê Kerkûkê guhart. Berhindê jî em bi umêdîn ku rojekê ji roja Duhok û Hewlêr û Silêmanî jî hemî hemî bêjîn parê an hemî parêzgehê Herêma Kurdistanê ev e dê dê cuz'ek bîtin ji wê edaletê û me umêdêt mezin ji yê vê çendê heyn. Ez li wê bawerê me ji ber ku çawa xelkê vê parêzgehê yê merd e û xudanê qurbaniyan e, xoşbextane erdê di bin pê di vî xelkê camêr jîk de dîsa zêrê reş e. Em pîvîne ku li salanê dibêtin. Ev biryare biryare li herêmê jî ser bigirîtin û li parêzgeha Duhokê ew ew pişka ku ber bikevîtin ez bawer dikem dê rûyê hemî bajêr û gundê parêzgeha Duhokê jî guhorîtin. Belê kak Fehîm hindek hindek postê heyn Duhokê postên wekû rêveberên giştî çend saleke Tenê çend kesek in li va posta de dimînin. Aya civatê çi projek heye bo guhorîna van yan jî kesên hejîne we danayîn ji yet razî ne? Renge li parêzgeha Duhokê postê rêveberê giştî kêm bin yet ku mudê dirêj tê de. Wekî di jî berî nûke jî min gote bo bînerê têja jî ke heqo gotî ron kire ve ku piştî danûstandina digel van layenê siyasî û her êkê pişkayî berdikevîtin ekîd guhorîn dê li rêja here bilindtiya Ya hemî postê di îdarî de bin û em jî digel wê boçûnê ne ku her rêvebereke giştî çar salê di xwe derbas ketin firse bo bo êkê dî bête dan. Nek her rêveberê di giştî belku eger ber bijîn mesleheta am tê de hebîtin ev çende şor bibîtin heta bo bo rêveberê di qutabxana jî. Ey bila xelkekê dijî firseta xwe bibînîtin ev keteve ji ber hindê xelkê me hemî çaverê ye piştî ku dan û standin digel va layenê siyasî jî têne kirin hîviya min ew e li nêzîk bin gehne rêkkeftina ez bawer dikem ev ê diman jî ew ê ku ber partî jî dikevin bara pitiriya we dêne guhorîn. Belê. Kak Fehîm diyar e projeyek hebû li Zaxo an bibîte îdareyeka serbixwe wekû Germiyan yan jî bibîte parêzgeh wekû Helebce. Aya ev proje hewa pêşkêş kiriye yan Zaxoya pêşkêş kiriye gehiştiye çi qunaxekê ve? Helbet ev hizre û ev proje yê kevn e. Yê pêşiya çend salan e. Û heger tu bêjî ki mirov bi însaf behs biketin, dîtina min heqê Zaxo ye. Zaxo yek ji dêrîntirîn bajêrê deverê ye. Zaxo yek ji qezayê here mezin ê Iraqê ye, li ser astê Iraqê ye. Berendê jî pêdivî ye jî ki em kar bikin bo ragirtina tewazunekê rastî. Ji ber her kawdanekê hebîtin, gava ranya dibîte îdareyeka serbixwe, Helebçe vebû parêzgehek. Dîtina min pêdivî ye wekû pêngava êkê Zaxo jî bîte îdareyeka serbixwe. Ne ki li vêrê rawsîtin jî kar bête kirin Zaxo bibîte parêzgeh. Çi ji yê jê kêm nîne. Binemayê parêzgehbûnê tê de. Yê tê de heyn. Ez dibêjim yê tê de heyn. Du, dîtina min yanî merema me ew nebitin ku wellahî mucerred hema Zaxo ji qezayekê bîte parêzgeh ne. Ez li wê bawerê me eynen dîsa derfetê di karî dê bo xelkekî peyda bin, şilayê budcê û bêjîn geşebûna deverê ve îhtîmale dê tekanekê bi xwe ve bînîtin. Yanî em li ser bêjîn hindek hesabata û derencamê hinde hokara em bêjîn Zax û rewa ye. Pêngava yekê bibîte îdareyeka serbixwe û li pêngava duwê û nevekêştin jî bibîte parêzgeh bûne. Tu bêjî mewqeê wê yê stratîcî dîsa ew ê rêkê detê, kesafeta sukanî ew ê detê. Eger em behsê qurbanî dana jî bikeyn, dîtina min bajêrekê wekî Zaxo dest pêşxer bûye di qurbanî danê jî da. Her ji dastana Geliyê bêjîn yê Zaxo bigire li destpêka şorişa Eylûlê ku li hingî li wêrê dest pê kiriye heta tu bêye evro ke jî ew qurbanî û vê gavê jî şerê DAIŞ de eger tu sehkeyê yanî xelkê wê merdane yê qurbaniya detin û em hemî jî pê pê serfirazî. Eger şilayê kiltûrî û roşinbîrî û werzişî û her meydaneka tu bigirî ew muehelatiyê Zaxo de hen ku Derencamê evê dîroka zêrîn xelkê wê jî bêjîn xwe bibînîtin xudan parêzgeha xwe ye. Belê, em diçine deverên madde 140. Diyar e deverê madde 140 mîzaniyek hebû wextê xwe ji Iraqê bû tat ku sere parêzgehên Mosil û Ka ser kîj deverê ve ne. Sê debarî wê çendê jî parêzgeha Duhokê beşek ji mîzaniya xwe ji budceya xwe bo xizmetkirina wan devera terxan kir. Aya ev e dilsozî ye bo wî xelkê me an jî ev e wekû bêjîn xedreke li xelkê parêzgehê bihête kirin ku beşe budceya wî bo devereka dî bin? Wellahî me jî digel hewe gelek cara ev pisyare ji xwe dikir. Di wextê xwe de bijîn parêzgeha Mîsil a Neynewa budceyeka mezin hebû. Gelek cara jî dabêjin wala derencamê karê tîroristî û nebûna tenayî û êmnayê proje nayêne bicihînan. Xwe nayêne bicihînan di merkezî de xwe çi tîror û tîroristî wextî li Şingarê nebûn. Şingar qezayek bû îdariyên tabî Mîsil. Xwe li Zimar nebûn, xwe li Tilkêfê nebûn, xwe li Başîkê nebûn. Yanî heta ew rêka di nabeyna Duhokê de ku di Başîkê de derbas bitin bo ber Tila û Çoheblêrê ku bara piraniya wan ew seyarêt mezin ê di şahîna ku îhtîmalek gelek arêşêt mezin ji me vekiribûn ew cade pê nehate çêkirin. Berhendê jî yanî heq e evê pisyarê ji berpirsêt wî wextî bikene ve bo eve nekir. Xwe başikê kêm cara yanî devereka em ya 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 emîn dixwete hesabê. Bertilla her wisa. Yanî tesewirê bike ez yê hazir li îdara çûy xelkê Hemdaniyê hatin teleba harîkariyê ji cenabê parêzgerî Kak Temerî kir. Gelek cara berî nûkejik me got, hindî birîndarek, hindî nexweşek, hindî ewek, heta yê Telefir û yê Şingarê û yê tewê hemiya di qesta Duhokê û Zaxo û Akirê dikirin. Yanî bo hindê ku bo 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 xizmetguzariya. Rastî em jî evê pisyarê dikeyne. Evro ke jî dîsa Yanî rastî me yanî hindek têbîniyet heye. Komeka mezin, hejmarêt mezin yê karmendêt ku moçê xwe li ser îdara parêzgeha Mîsilê werdigirin evroke koçberin yê li Duhokê ne. Evana mamostayê di nav de hene, evana karmendê tenduristiyê di nav de hene, tabîbê di nav, doktorê di nav de hene, mihendisê di nav de hene. Yanî heq ew e ev e bi xwe bi xwe bêne gazîkirin û bên gel gel karmendê me yê di parêzgeha Duhokê xizmeta xelkê xwe bikene ve. Moçê xwe jî werdigirin. Moçê xwe yê werdigirîtin. Yanî vê gavê kertê çi nebitin yê yê karebê û yê saxlemiyê û yê perwerdê îhtîmala me gelek gelek kêm û qasî hebin. Gelek ji wî kadirî ev rû ke li Mîsil hey heq e. Civata parêzgeha Mîsil, îdara parêzgeha Mîsil Yanî bîr hindê bikete vî xelkê û ew jî were tu jî xizmeta xelkê xwe bike di vê ewê de. Her wisa dîsa em lazim e bîr li hindê bikin. Her çend li Encûmenê Parêzgeha Duhokê digel Encûmenê Parêzgeha Mîsil me lijneyeka hemahengiyê ya pêkînayî bo dîvçûna evan kara. Bes heq e ev derfete yanî an ev fikre aktîvtir lê bête ve kevîte warê cêbecêkirinê de. Dîsa em ji bîr nekeyin yanî budca sala ya ya ev sala ya ku em tê dayne ya Şingarê ye. Ya Zimar e, ya Tilkêfê ye, ya heta tu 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 bêyî bo Başîkê û bo hemî wan deverêt bêjîn Sehl Neynewa ku dibêjinê Sehl Neynewa evana hemiya dê tê de bin. Baş e ev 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 devere hemî bargiranî ne ser îdara parêzgeha Duhokê xas layê careka dê bêjim yê xizmetguzarî û dabînkirina pêdiviyê jiyanê ve. Yanî heq e Ev xelke bê dikevîte şolî. Do ev mîzaniye eger hat û hate ber dest pêdiviye eve bo van devera bê te vekin ez bar kem jî dê bar sivikiyeka mezin e bo parêzgeha Duhokê dê te kirin. Çunkî rêjeyeka êkcarî ya mezin ya xelkê parêzgeha me yan yê hesab li ser parêzgeha Mîsil Evroke yê li bajêr û bajêrkê parêzgeha Duhokê belav e an yê di kempa de ye. Belê, em diçine rewşa wan deverên vê dimahîkê rizgar kirî ji destên DAIŞ wekû Zimar e, Rebîe ye, Sinûnê ye ka çendîn deverê dîn e ve tê. Çi planek heye bo vegerandina xelkê van devera bo ser bajêrê wa? Yanî bajêr hate rizgarkirin û dê parastina hewekî. Zanî her bajêrekê şer kete tê de. Jêrxana jiyanê tê de wêran bîtin. Jêrxana xizmetguzariya tê de namînîtin. Vêca her avê bigire, ji karebê bigire, ji û wekî me hemiya jî dîtîn bi rêka dam û dezgehê ragihandinê ku ne rêveberiyek hê, fermangehek hêla ye. Ne şebeket avê hêlayne, ne ya karebê hêlaye. Xelkek jî heta tu bo emniyetê jî dabîn bikey, wextê kêmtirîn pêdiviyê di xizmetguzarî tê de nebin geleka bi zehmet e vegeriyê te ve. Nike kêmeka kêm ya wan bêjîn xêzanayê zivrîne ve. Bes bi rastî yanî şiklê bajêr ra bi van bajêr ra venemaye. Berhendê jî pêdivî ye hîmmeteka mezin bête kirin û budceyeka mezin bête terxankirin bo hindê ku tu careka dî ewa şerî û tîroristê DAIŞ ji nav birî careka dî tu Bi jiyan bê xiyafe wan bajê re bo hindê yanî hokarê jiyanê tu bo peyda keye ve heta tu bişê xelkekî qenaetê pê bikey ku vegeriye te ve lê digel hindê jî kêmeka ewaylayê zivr yê di xêzanayê zivrîne ve her wisa gelek jî ki zelam weko zelam yê di vegeriyayne ve îhtîmale biçin serperiştiya bêjîn ya milkê xwe bikin, berjewendiyê di xwe bikin, teqdîra zerer û ziyanê di xwe bikin, muhîm yê di qesta cihê xwe kirîne ve bes ev e jî ez bêjim rêjeyeke ku rengê hema hesab bo neyête kirin. Renge çûna gunda baştir bîbît, baştir e û bêjîn muşeceetir bîtin ji hindê ku xelk qesta bajêr re biketin çunkî bajêrê dibê xizmetguzarî wekî Çi bijme te yanî. Biyaban. Biyaban e wêranî ye. Damezrandin li Duhokê berev kî ve çûye a heta nûke mafê Duhokê daye bi damezrandinê an xanenişîn kiriye ku dibêjin damezrandin û ew ê diya wê xanenişîn kirine. Damezrandinê de wekî me berî nûke gotî di salanê çûyî de Yanî em hez dikin qedreka mezin key. Ev sal e ez bêjim bo kertê saxlemiyê qînaxayekê 400 kesiyê hatine damezrandin. Wezîrî soza 400ê dijîkê yê day. Kertê perwerdê de yanî çêdibit rêje ji par baştir bîtin û pêrar. Bes dîsa jî hind kêmin yanî mirov neşêtin behs jê bike te bi rastî. Rêjeka gelek gelek ya kêm e. Bes aliyeta ku girtiye ber di mesela ya bêjîn tayînkirinê de rastî cihê dilxweşiyê ye. Yanî mesela eger pileyek hat bitin me me Mamostayek bo kîmyayê an fîzyayê çêdibit 50 mamosta munafeseya li ser kirî hemî tiştek jî kêwaza muhîm yanî şefafiyetek tê de hebûye bê ferq û cudayiyek tê de hebûye. Bes wekî me gotî li ast daxwazê di zorê di xelkî kêmeka gelek ya kêm bû. Wekî hûn zanin Hejmareka baş bû ya derecata bo polîsa hatin. Ewana jî hinde aliyet girtine ber em zanî heke derencam derkevin ka red fe'la xelkî dê li ser çi çi bitin kanê çi rêkê diristin girtîne ber bo helbijartina wê hejmara êkcar zor. Ekîd wextê hizar pile bo polîsa bên, bo rêveberiya polîsê Duhokê bên, parêzgeha Duhokê bên ez li wê qenaetê me Pitir ji 12,000 genca teqdîm ken. Wate hezara dê wergin 11 hezarê dî îhtîmal e ku ew nebûyne ve bibine gazinda dê ken. Eve jî dê weketin ku bîte wek bes bi dîtina min. Yanî kêm zêde ew ev vê carê mekanîzmê dixwîne ber mesela tayînkirina da li wan kertê cuda cuda da bo hindê ku Xelkek sibahî gile û gazin dê twa gelek berfireh nebin. Belê kak Fehîm dumahîk pirsyara me parçên zevî anku parçên erdî bo fermanberan, hawlatiyan, pêşmergan heta nuke li Duhokê hatiye rastandin ev e dibêjin çend salek e nehatîne dabeşkirin. Li gor ew yanî pêzanînêt min heyîn. Hejmareka êkcar zor Ya ya rezamendiya bêjîn yêt parêzgehê, yêt dewra çûyî, yê li bajêrvaniya Duhokê û bajêr hemî bajêrvaniyê Zaxo berde reş û ew ê jî. Her wisa rastî ew bêjîn cîlê mandî bûyî. Çi di pêşmergatiyê de, çi di îdarê de, çi zîndaniyê siyasî ne, çi pekkeftî ne, evan şerayih cuda cuda mafekê wan e rastî. Ew ê hatiye îqrarkirin ku ew bîtin. Bes rastî heta nike arêşe nebûna erdî ye. Erd nîne. Weke tu bêjî hemî ew erdê me yê zîraî yanî yê ku bo çandinê di wextê xwe de tu berê xwe bide ji Duhokê eger em biçîn îhtîmala di van deh salê di borî de Duhok gehişte tenayî. Tenayî û Sêmêl bi navê ketin. Sêmêl û Misîrî jî bi navê ketin. Sibayî ez li wê qenaetê me eger bêtin metar bête çêkirin dê xwe li muqabilê detin yanî piştî heke vê vî destûdarî biçîtin ez bawer dikim piştî deh salê dî îhtîmal e Duhok û Zaxo bi navê bikevin vêja. Ber hindê jî em heskên xelkê me hemî xwedan parçe di erdî bîtin. Bes ne yê çi rê naçine. Du li dinyayê nebûye jî tu her hema Erdê yê yê çandinê cara ev deşte deşta Sêmêle heta tu qol Zaxo dey yanî ez çên bijme te erzaqê vî xelkî xirêjê dixwim. Bajêrê me bi rengekê em bêjîn ufuqiyê yê berfireh dibin û hemî jî yê erdî digirîtin û herê kişme jî divêtin xanîkekê êk an du tabiqî tê de hebîtin û hebîtin. Û sîmayê bajêr re jî ew e ku tu bi rengekê bêjî niyê stonî an yê emodî tu tu rakeye ve ew bikey. Ber hindê jî ez dibêjim pêdivî ye em bîr li hindê bikeyne ve ku desteyê dibêtin an yê dimike. Û li dinyayê xirekê jî ev e tête kirin. Merc nîne her muwatinekî qit'eka erdî hebîtin. Bes merc e Her her muwatinek piştî 18 saliyê xudan yanî cihekî bît tê de rîn te xarê. Sekenekî bît. Em hosa bîr bikeyne ve. Berhendê jî heta nuke ez bêjim ew muwafeqatê di kul belediyata li çil belediya Duhokê ye, Zaxo ye ew e. Ne ya bi sanahiye ku tu wî xelkê xirekê tu bişeyî erdî bo tewfîr key. Rastî. Êdî ev e xwe bi xwe jî bi dîtina min îdaranî dîraseyeka cidiyat ketin û min nevêtin ez ji pêşwa ve biaxivim ka çi serederî dê digel vê meselê ête kirin. Bes ya ez hizir dikem heta vê gavê êk qit'a erdî jî nehatiye tewzî'kirin. Hemî jî ket bin dîrasetekê de hêviya me ew e bi netîceyeke wisa derkevin ku ew xelkê mexdûr yê razî bîtin û ez gel hindê me jî bo salêt ayînde êdî bîr li hindê nekeyne ve ku her erd bête tewzî'kirin belku em hizir li hindê bikeyne ve wekî wê fikra cenabê te gotiye eger ya petro-dolarî çêbibaye heta ev taxêt me jî yêt ku Gelek ji me meselan ew xaniyet me yêt ku êk tabiqîne, du tabiqîne yêt kevin bûyîn, ew bûyîn, nexşeyekê nî bête danan, bijîn şîna 20 xaniya du îmare bêne avakirin, yêt 50 bin, hemî xizmetguzarî tê de bin. Ev heye sîmayê bajêr re tu şey xizmetguzarî bi sanahî dê gehinê, park dê hebin, ca dê wa dê dê berfirehtir bin çunkî nek bes her her erd. Yanî tu çi lê bikey jî heta cadê me hemî diseqet in. Îstîaba vê hijmara mezin ya ya qerebalixa seyara nakin çunku kesekê hizir nedikir pêşiya 15 sala ku rojekê Meselen heta pitir ji 200,000 seyara dikevine di parêzgeha Duhokê de. Ev e yanî di xeyala kesekê de nedihat. Vê gavê ew ev ev cadê ku em bînîne ve pasî me arêşeyeka mezin a heye naqatê di miroriyê teng, kolanê di me gelek gelek teng dew in. Ber hindê jî mesela ez careka dê zivrim bêjim ew ê ku razîbûn pê hebîtin Bo axir wecbe bîr lê bête kirin ku parêzgeh serederiyeka dirust gel da bikete ve bes bo paşerojê em bîr li hindê bikeyne ve ku em sekenî bo xelkê xwe tewfîr keyn şîna ku bîr li hindê bikete ve ku qit'eyeka erdî werbigrîn. Belê. Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê gelek spas bo vê derfetê ku ev derfete te bi me day û Eger dûmahîk peyva te bi kurtî jî dûmahîk. Wala dîma peyva min dîsa ez ez dibêjim rêz û û hurmetê me berdewam bo xelkê şerefmendê parêzgeha Duhokê bo berdewamê qurbanîdana de berdewam ew ê tehemula diket berdewam ê piştevaniya dikete. Ev e cihê rêz û serbilindê ye. Silav û rêzê me bi wan pêşmergê di qehreman ku her şinaxê vî miletê merd û kurdperwer derketiye li berokê şerî serê rêz û qedirdanî û newazişê jî bo ruh û rewanê hemî wan şehîdê me yê ku li berokê şerî ruha xwe gorî kirî da ez û tu evro Tena li devik rûyî. Gelek spas bi te gelê belê bînerê têja xweş divî vêrê gehiştine dimayka xeleka xwe vê carê ya programê dîdara taybet heta dîdareka digehîne fêk dê bijîne we bimînin di xweşiya te.